Ev taxê kêvila ye û xelkê wê daxwaza xizmetguzariyan dikin û dibêjin ta niha her tiştekê di vî taxî de hatiye kirin li ser berîka xelkê vî taxî bûye û diyar dikin heya niha ne cade û kolan û qutabxane û nexweşxane û nebûna şebeka avê li vî taxî nîne. Lewma dixwazîn weke her taxekê dî mafên me biden me. Û ev erdê mesela navê dîlê xwedî du mal bin, sê mal bin, camia lê, xesta lê, hemî tiştê lê. Ev em 500 malê li vêrê yek pisyara me nake. Xwedî eyrê xwe em digirîn bi kosera dibîne zirka. Ne medrese, ne xeste, tiştek nîne. Û gilêş çi ne ve şaret me 15 mîtrin du saret berêk ra naçin. Hemî hesirîne ji pîsatiyê û gilêşî û. 600 hezara vê neqilê me yê dikirîn. Bi çîkin agirî berdine pêşî di ber bi te boriya. Halê me ev hale ye. Ne şara çêkirîne û ne xeste ne û ne haleke bê hale pas me em çi bikin. Hemî jî pêşmerge ne hemî jî kurte kurdewarî ne hemî belê bi xwedê dibêjine dihokine dihokine û bê fayde. Hema gotine sed lira gorî kiryarekê bin. Di hember de jî Serokê Bajêrvaniya Tenayê red dike ku bi vî awayî arîşe hebin û ew kêmûkasiyên heyî jî belênderan bi kêmtir xem dizane û dibêje, wê arîşeyên wan bên çareserkirin. Hemî proje hatine ragirtin bes înşallah wek belênder dest havête. Ema wekî dî jî me gelekî ser Pişîna heyvane me yê çêkirin cadê wan me yê bo berê şikestî me yê danayê rêkûpêkê hatine çêkirinê. Ez bawer nakim vî hecmî bit ew hecmê ew jê dibêjin. Me farîşa wisa vî hecmî me nîne li kêvila û muxtarê pê mitalae û muxtar hemî gava yê gerekê tê def me û Melûmat me yê serheng. Bajêrvaniya Tenayiyê dibêje wesa nîne wekî xelkî taxê kêvilan gazindan ji xizmetguzariyan dikin. Lê xelkê vî taxî jî dibêjin bi yekcarî xizmetguzarî li vî taxî nînin. Lê herî giring li cem xelkê taxê kêvila hebûna cade û avê ye. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.